دەمێ هەڵبژاردنên civata nûnerên Iraqê nêzik bûye. Komîsyonê tevaya amadekariya kirîne. Li Duhok tanha jî pitir 65,000 hewlatiyan kartên xwe yên dengdanê wernegirtîne. Rêja dabeşkirina kartên biometrî seranserî parêzgeha Duhokê 90 ye. Nuke da tenha me nêzîke 67,000 kartên biometrî etmayîn. Wan dengderên xwe tomar kirî ta 1.5 sala 2021 ku kartên xwe yên biometrî wernegirtî. Kandîdeka Hevpeymaniya Kurdistanê li bazîna duwa Duhok jî behsê giringiya wergirtina kartên dengdanê dikat. Divêtin xelek biçîtin û wan karta bînîtin da ku bişêtin deng bidite kesekî Kurd ku li Bexda daxwaza mafê wî biketin û bi em li wêrê nûneratiya Kurda bikin. Li Sinûrê parêzgeha Duhok pitir 827,000 dengdere hene û 80,000 dengderên awarê jî hene. Ku li tevaya Iraqê pitinê li Duhok awara mafê dengdanê di nava kampa de heye. Li Duhok 262 bingehên dengdanê hene ku dikene 1807 wêzgeh û helwesa 21 bingehên aware jî hene ku diketa 168 wêzgeh. 22 bingehên dengdana taybet jî hene ku dikene 129 wêzgeh û helwesa wêzgehek girtîxana Zirka jî heye. Şerwan Xedir, Kursan News, Duhok.